Heta niha agirbesta li bakurê rojavayê Sûriyê berdewam e û bi gotina Serokê Desteya Danûstandinan ya Dijberiya Sûriyê ev dibe dirêjtirîn agirbest di demên neh salan de li Sûriyê. Serokê Desteya Danûstandinan ya Dijberiya Sûriyê ragihand ji ber cidiyeta dijberiya Sûrî û hewlên Tirkiyê agirbesta li parêzgeha Idlibê berdewam dike. Bi gotina wî rejîma Sûriyê û hevalbendên wê her hewlekî dikin ji bo şikandina wê agirbestê. Tenê ew bijardeya serbazî çare ji rewşê re dibînin. Tişta li bakurê rojavayê Sûriyê çêbûye gelekî giring e. Berdewamiya agirbestê giring e ne tenê ji bo pêkanîna biryarên Encûmena Esayîşê, lê belê ji bo ku jiyana xelkê were parastin. Biryarên Encûmena Esayîşê behsa agirbesteke giştî dikin ji bo destpêkirina prosesa siyasî digel çareserkirina mijarên mirovî, di serî de jî dosya girtiyan. Lê rejîma Sûriyê û hevalbendên wê heta niha jî ewlewiyetê didin çareya serbazî. Û wê bijardeyê tekane ji bo çareserkirina krîzê dibînin. Fasl المسار الميداني عن المسار السياسي. Derbarê hilbijartinên desteya danûstandinan Nesr El Herîrî gotiye, Siûdiyê destewêrdanê di karûbarê wan de nake. Bi gotina wî yek ji mijarên ku bûye asteng li ber birêveçûna hilbijartinan, mijara tevlîkirina serbixweyan bû. وستحدث بإذن الله تعالى. Hilbijartinên Desteya Danûstandinan divê bi rê ve biçin û diviyabû berî demekê bi rê ve çûbana, lê mixabin pêk nehat. Me gelek caran jî daxwaz kiriye ku hilbijartin werin pêk anîn. Ez dixwazim tekez bikim ji we re ku ti nakokî di nava desteyê de nîne. Astengiya sereke bi rastî hebûna hejmarek ji dosyan bû ku rê li ber birêveçûna civînên desteyê girt û rê li ber destnîşankirina dema vî kongirî jî girt. Lê ez bawer im niha pêkhateyên me amade ne, tu alî nikare destêwerdanê di kar û barên me de bi rastî bike. Desteya Danûstandinan ya Dijberiya Sûriyê li mijdara 2017 di kongreyekî de li Riyadê hate damezrandin. Ji bo yekem car tevahiya pêkhateyên Sûrî li xwe girt. Di vê dema dawî de hatibû belavkirin ku Siûdiyê kar li ser pêkanîna desteyê ji nû ve dike ku kesatiyên ne nêzîkî Tirkiyê li xwe bigire. Her wiha daxwaz ji desteyê kiribû ku di kongreyê xwe yê nû de aliyên nû li xwe zêde bike ku derfeta wan nebû di Riyadiyek û do de peşdar bibin.